Aqli keran. Kereki xwe barkirî di çemekî de derbas dibû. Dema ku di nav avê de meşiya, nigewê şemitî û bi tewlî barê xwe noqî nav avê bû. Xwe di nav avê de heliya. Gava ku ker rabû ser xwe û dît ku barê wê sivik bûye, bi şemitîna nigê xwe kêfxweş bû. Ji rojekî jî xwediyê wê sînger lê bar kir. Ker li gor aqilê xwe hîn bibû ku bar di nav avê de sivik dibe. Dema ku gihîşt cem, rabû ji qestî nigê xwe şemitand û kete nav avê. Heta bi tewlî barê xwe noqî nav avê bû. Lê dema sînger av girt, kerê kir û nekir, nikaribû rabe. Heta wisa di cihê xwe de mirar bû.